Ev 50 sal in ku dapîra Îslêm a 73 salî di vê kaniya axîn de ku bi navê Qub tê nasîn dijî. Wê û hevjîn û 10 zarokên wê jiyana xwe bi normalî di vir de derbas kiriye. Ew dibêje zarokên wê hewl didin vî xanî hilweşînin lê ew nahêlê. Zivistanê sobî hebê ti nebê bi te negerek e. Xweş e tu kanî lê rakevî, tu kanî rûnî û hedo ew ê me kevn e jî em naxwazin ku tim yanî rabe em dixwazin tu dîsa me kevn bimînî. Ez deşê na dîsa bê zariyan bê wê rakine ez deşê nakim. Berî ku madeyên çîmento û hesin li deverê bi hêsanî peyda bibin, xelkê herêmê tevî hebûna keviran xaniyên xwe ji axê ava dikirin. Kesên temirmezin dibêjin wan tenê bi axê kanibûn quban ava bikin, ji ber zehmetiya sergirtina xaniyan. Ên qolay ji wan re bû, me ew ê xwe metrûf ji xwe yê hindik bû û tinebûnê de bû. Lê dikirin ku sedemê qirş tune bû, dîrek tune bûn, Tiştê wanî ku bizebitin tune bûn, bi kelpîça lê dikirin, kelpîçan jî miqaweme dikirin. Kalemêr dibêjin piştî quban hin şêweyên din ên avakirinê derketin. Lê ji ber sedemên aboriya wê demê avakirina quban berdewam kir. Yanî piştî quban max çêkirin. Lê hinekî hate guhêrandin. Ew wextê ku max çêkirin hinekî merselê dîrek pir bûn, merselê text pir bû. Dîsa jî hinekî hostê xwe jî yanî heta rî îro belkî hoste her kesek nikane quban çêke max çêkirin. Lê wan maxana kanibû ji keviran çêkirina. Hema dîsa ji axê çêdikirin him emrî xwe yî dirêj bû him qalind bû. Him teqa û dolab dikirinê kê. Di avakirina van quban de ti cudahiyên balkêş di navbera kesên hejar û yên dewlemend de nebûn. Ji ber ku wan tenê pêwîstiyên bingehîn ên jiyanê dabîn dikirin. Xwanê xwanê xwe hev re qul dikirin, xwe pey yek bû. Gît ba hev re diçûn, dizî biriyan dihatin. Sevî mekra dizan ku diz nê kar tiştekî wan nebir. Xaniyên ku ji axê hatine çêkirin bûye beşek ji kultûr û kevinşopiya deverê ku ta niha jî hîn li hin gundên Kobanî tên bikaranîn. Dapîra Îslim dibêje jiyan di van quban de wê ji nexweşiyê dûr dixe. Û ta dawiya jiyana xwe jî dê tê de derbas bike. Ji bo Dengê Amerîka, Ridwan Bêzar, Kobanî.